Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye, sengera parastina jina azad e. Bernameya Sengera Rojava Bernameya Sengera Rojava. Dema we xweş be guhdarên hêja bi xelekek dîtir bi bernameyê Senger Rojava min pêşiya we ne. Di xelekê xwe yê îro de jî em dixwazin jiyana şervanekî nas bikin. Hûn bi xêr hatine heval. Sax be gelek spas. Serçavan. Heval Kader em dixwazin hûn kurd bi awayekî kurd qala xwe bikin. Her wiha lêgerîna we ya azadiyê çawa çêbû? Tiştê ku hêj hûn berê xwe bidin qada leşkerî ango xebatên leşkerî bidin meşandin çi bû em dixwazin we guhdar bikin. Belê ji xwe di serî de silav ji bo te û ji bona hemû guhdaran. Yanî em wekî kurd her kes dizane cîhan tev de me nas dike. Kurd xwedî dîrok in, xwedî çandeke kevnar in. Bi taybet di Rojhilata Navîn de li ser xaka Mezopotamyayê. Yanî Kurd ew bi xwe xelkên resen yê di Rojhilata Navîn de jiyan kirine. Di serî de em bêjin Kurd bûn, her wiha li kêleka wan jî Faris em dikarin bêjin di vî alî de. Kurd di nava sedê sala, hezarê sala jî di hemberî tundekirinê, hemberî zehmetiyan, li hemberî êrîşan jî hatiye ji geleke aliya ve, geleke dijmin li ser Kurdan, geleke dijminahî li hemberî Kurdan çêbûye, geleke desthilatdarî li ser wan bûne, geleke dewlet piştî ku sîstema dewletê hat avakirin geleke dewlet li ser wan bûne yek. Ji ber ku Kurd di dirêjahiya dîrokê de her tim û daîm ji bona aştiyê tevdigerin, li wekheviyê digerin, li azadiyê tevdigerin. Kurd di nava dîrokê de mafê wan ji aliyê geleke kesan ve hatiye xwarin. Ji ber ku her tim û daîm alîkariya kesê li dora xwe dikirin. Hemû pêkhateyên ku li dora wan jiyan dikirin, hemû gelên li dora wan jiyan dikirin wekî biratî ji xwe re didîtin wan wekî bira ji xwe re didîtin. Ji ber vê yeke han geleke kesayet hebûn, geleke em bêjin desthilatdar hatin ser desthilatdariyê. Ji bona berjewendiyê xwe şexsî kar dikirin, ji bona tenê sultata xwe berdewam bikin kar dikirin, êdî êrîşî Kurda dikirin. Ji ber ku Kurd her tim û daîm li azadiyê digeriyan, li li aştiyekê digeriyan, di serî de Kurd dikirin hedef. Yanî dirêjahiya dîrokê de ev yeka han her kes wê nas dike. Em jî wekî Kurd niha ku şoreş hatiye avakirin, her ciwanekî Kurd yan her malbatekê em dikarin bêjin tê de herî kêm ciwanekî berê xwe dayî nava şoreşê de û di nava şoreşê de kar û xebat dayî meşandin. Ji ber ku ew êş û azara bi sedê sala, bi hezarê sala gelê Kurd kişandiye ne êş û azareke hêsan e. Yanî nava dîrokê de em dikarin bêjin di demê kevn de nêzî 8000 ziman hebûn di nava cîhanê de. Di vê dema me niha de nêzî 2500 ta 3000 ziman tenê maye. Ev yek han bi sedema helandinê ku gel hemberî wê dihatin. Yanî ne tenê gelê Kurd hemberî vê yekê hatiye, geleke gelên di nava dîrokê de jiyan dikirin li hemberî tunekirinê û hemberî êrîşa de hatine. Lê gelê Kurd li ber xwe de dikarîbû tevî êrîşên li ser wî, tevî zehmetiyên li ser wî, Tevî li fermanên ku bi serê Kurda de dihatin jî gelê Kurd dikarîbû li ber xwe bide, dikarîbû zimanê xwe û çanda xwe biparêze. Ya sereke em bêjin ku zimanê Kurdî û çanda Kurdî çandeke xwezayî ye, çandeke ya civaka xwezayî ye em bêjin. Mînak yanî zimanê Kurdî her gotinek wî gotineke xwezayî ye. Niha em bêjin xuşxuşa avê yan em bêjin şeqşeqa şûra yanî her her navek û li gorî tiştekî xwezayî hatiye. Ev navê han li gorî deng hatiye. Di dirêjahiya dîrokê de vî aliyê han de em dikarin bigirin dest. Yanî hem di dema niha de jî êrîşên ku bi ser gelê Kurd niha de tê bi taybet em dikarin bêjin Rojavayê Kurdistanê bi sedema rejîma Be'sê zilma ku gelê Kurd dît. Li Bakurê Kurdistanê ji ber desthilatdariya AKP û MHP'ê di vê dema dawiyê de him li Başûrê Kurdistanê him ew jî rejîma Be'sê bû, geleke komkujî bi ser wan de hatin, him jî li Rojhilatê Kurdistanê ji ber rejîma Îranê û her wekî dî. Ev yeka han bû sedem ku gelê Kurd bi tevahî di nava şoreşa de jiyana wan derbas bibe. Geleke şoreş di nava cîhanê de Ji aliyê gelê Kurd ve hatiye destpêkirin. Em bêjin çi Komara Mehabatê be, çi serhildana Şêx Seîd be, Çi bêjin berxwedaniya Sûrê Amedê be û her wekî din bi sedan şoreş hatin lidarxistin. Lê her tim û dayêm ew şoreşê han jî li hemberî tunekirinê û hemberî êrişên pirî zehmet de hatin ku di aliyekî de em dikarin bêjin ew şoreşê han rast hatin destpêkirin lê di aliyê fikrî de hinkî lawaz bûn hinkî kêm bûn. Lê niha em bêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku bi fikr û felsefeya Rêber Apo jî hatiye destpêkirin ev 12 sal in li ser piya mayê ji ber ku bingeheke xwe heye. Bingeha wê jî fikr û felsefeya Rêber Apo ye ku di serî de esasê wê biratiya gelan e. Yanî niha gelê Kurd bi tevahî di nava seferberiyê de yê bi taybet vê dema niha de ku Rojavayê Kurdistanê di rewşeke pirî hesas re derbas dibe ku piştî hilweşîna rejîma Be'sê û her wekî din êdî em dibînin êrîşê ji aliyê çeteyên dagirkeriya Tirkiyê bi piştgiriya dewleta Tirk re tên li ser herêmê. Gelê me yê Efrînê cara duyemîn û sêyemîn jî bûn koçber dibin ji warê xwe him jî êrîş hene li ser pir em bêjin Qereqozaqê milê Bendava Tişrînê him êrîş çêbûn ser Minbicê û her wekî din yanî di vê rewşa niha de jî tevahiya gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê û nava cîhanê bi tevahî de jî seferber bûye ji bo ku destkeftiyên ku bi dest xistiye bi xwîna şehîdan di nava Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de biparêze. Ev yeka han bû sedem ku em gelê Kurd ev zehmetiyên ku me kişandin bû sedem ku gelê Kurd bi tevahî di nava şoreşê de jiyan bike. Yanî em azadiya xwe di serî de dixwazin, azadiya gelên bindest bi tevahî dixwazin. Ev yeka han bû sedem ku niha em di nava şer û pevçûnên pirî mezin de ne. Bû sedem ku em bi hezara şehîd deynin di vê riya azadiyê de, di riya Fikrê Rêbertî yê banga aştî û azadîxwaziyê û biratiya gelan dike. Ev yek bû sedem ku ez wekî ciwanekî Kurd jî tevlî nava refên şoreşê bibim, berê xwe bidim nava hêzên leşkerî. Ji ber ku dijminên li hemberî me jî bi rastî dijminî pir hov e ku her tim û dayim dixwaze me bişkîne, dixwaze me tune bike. Gerek e her ciwanek jî vê erka han rabe. Ez jî wekî ciwanekî Me ev yek wekî erkekê li ser milê xwe dî got tevlî nava hêzên leşkerî bibim û min biryara tevlîbûna xwe nava hêzên leşkerî da. Yanî ev yeka han ne ser min tenê jî. Em dikarin bêjin nava malbatê bi tevahî de jî çêbû. Yanî hem çi birayê min be, birayê min yê dîtir be, çi kuramê min bin, çi amê min bin, çi zariyê xaltîkan bin, çi keçê xaltîkan bin. Yanî bi tevahî dikarim bêjim tevlîbûn ya aliyê malbata me de ne ji aliyê min tenê jî çêbûye. Ev yek jî bû sedem yanî him şehîdxistina lawê xalê me di şerê Til Hemîsê de 2015 de jî bû sedem ku riya wî berdewam bikim pê bandor bûm. Yanî him jî malbata min bi xwe jî bi tevahî him bavê min jî di nava kar de ye him apê min jî di nava kar de ne. Yanî bi tevahî tevlîbûna nava malbatê de jî bandorekê di aliyekê di min kir ku ez tevlî nava kar û xebat bibim û vê riya han berdewam bikim. Yanî tevlîbûna min jî dema çêbû di nava kar û xebat de 2016 15 de em bêjin çêbû lê fermî wekî hêzên leşkerî 2020 de tevlîbûna me di nava erka xweparastinê de çêbû. Tevlî erka xweparastin bûm 2020 de ji ber ku yanî wekî erkekî xwezayî li ser her zindiyekî di nava cîhanê de çi mirov be, çi şînatî be, çi lawir be her mirovek, her zindiyek di nava cîhanê de û xweparastina wî tiştekî xwezayî ye yanî. Em jî wekî gelê Kurd yan wekî ciwanekî ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hemû pêkhateyê xwe erka xweparastinê erkeke li ser milê her kesî ye ku tevlî nava hêzên xweparastinê be. Ez jî tevlî vê yekê bûm ser vî esasî ku ez malbata xwe biparêzim, civaka xwe biparêzim, bajarê xwe, axa xwe biparêzim û herî dawî jî bêguman ez kesayeta xwe jî biparêzim. Li hemberî çi êrîşên bejahî bin, çi êrîşên bi çek û top û hewna bin yan jî çi êrîşên bi şerê taybet û her wekî din bijî. Tevlîbûna min jî dema 2020 de çêbû di serî de em derbasî perwerdeyê bûn. Perwerdeya erka xweparastinê me dî. Him jî perwerdeya komandos re ez derbas bûm. Him jî perwerdeyên ya Akademiya Şehîd Qehreman jî demekê min li wê derê jî dî. Him jî gelek perwerdeyên em bêjin yê demkurt yên fikrî jî me dîtin. Di nava perwerdeyê me jî jixwe bêguman him di serî de ya erkê beşê xwe yî eskerî hebû, beşê xwe yê siyasî îdeolojî jî hebû. Him perwerdeya komandos jî di eynî rêbazî de. Ji xwe destpêka tevlîbûna min jî him min jî ji hevala daxwaz kir ku ez derbasî perwerdeyê bim him jî hevala ji min re pêşniyar kir. Ji ber ku dema ku îro mirovek yan ciwanek tevlî nava refên qesedê dibe, tevlî nava hêzên leşkerî dibe, di serî de gerek perwerdeyê bibîne. Perwerdeya me jî di beşê xwe yê siyasî-îdeolojî de hate destpêkirin. Ji bo ku em nas bikin ji bona çi em şer dikin. Armanca me ji vî şerê ku em zêdeyî 10-11 sala ye ku em şer dikin, artêşa me ava bûye, armanca xwe çi ye? Tevahî yanî di nava perwerdeyê de ji her aliyê de xwe pêş dixîne. Hem milê dîrokî de, hem milê îdeolojî de, hem di milê wekheviya nava navbera jin û mêr de hevjiyan em bêjin çawa derbas bike, hem jî biratiya gelan e, çawa kesê li dora xwe qebûl bike, ji hemû pêkhateyan bin, hem bi temenê xwe biçûk be, mezin be, ew rêzgirtin jî çêbibe bêguman. Di nava perwerdeyê de ji xwe tiştekî pirî giring jî heye ku dema tu jiyana medenî be, jiyana te pir belawela ye, pir bêjin ew sîstema tu bêje tune ye. Saetê xewa te ne diyar in, saetê xwarina te ne diyar in, saetê karê te ne diyar in. Lê di nava perwerdeyê de ev tişt bi 100% tê guhertin yanî. Yanî bi tevahî jiyana nava perwerdeyê de him jiyaneke ku sîstem jêr heye, dema xwe te giş bi rêxistin kiriye, him jî jiyaneke tim dagirtiye. Di nava jiyana me ya erkê bi tevahî de jî erka xweparastinê de ku min bi xwe jî em bêjin sê sal min lê qedandin. Jiyana me bi giştî jiyaneke dagirtî derbas bû. Di çi em bêjin hemleyên ku em tevlî bibin yan çalakiyên ku em tevlî bibin, ji wan çi hemleya dêrê be yan hemleya gurzê gelan be yan jî hemleya dêrê ya careke dî be yan car bi car çalakiyên ku dihatin darxistin em tevlê dibûn. Yanî bi giştî vî rêbazê han derbas dibû. Coş û mora hevala jî hebû bêguman. Çiqasî çalakiya hatin darxistin yan şerê ku hatin destpêkirin, rast e di aliyekî de em ne hêzeke ku em şer dixwazin, em ne gelekî ku em dixwazin her tim û dayim şer hebe, lê dema ku em bêjin def û dahola cengê dest pê dike, bêguman serkêşê govendê em in. Çiqasî êrîş ser me diwerin, çiqasî şer werin destpêkirin, çiqasî dijmin li hemberî me şer bike, bêguman em her tim û dayim hazir in ku em xaka xwe biparêzin. Her tim û dayim em hazir in ku em gelê xwe biparêzin bi hemû pêkhateyê xwe. Çiqasî zor û zehmetî jî hebin, coş û morala hevala pir bilind bû. Yanî em bêjin di hemla dêrê de em dikarin bêjin çiqasî heval di nava dorpêçê de pir derbas bûn, bi taybet em bêjin pêngava destpêkê yan hemla destpêkê ya Dêra Zorê ku şerî pir dijwar hatin qewimandin. Tevgera me di nava geleke çeperê şer de hebûn yê hevala di nava geleke moziya de hebû. Yanî me bi çavê xwe dît car caran heval bi sê roj û çar roj jî bê av û xwarin diman lê qet nexema wan bû, qet vî tiştê han netanîn ser ziman yanî çiqasî zehmetî jî hebaya bi ew kêfxweşî derbas dikirin, bi ew rihê hevaltiyê bi hev re derbas dikirin. Car car hinek hevalê me birîndar dibûn, car car hinek hevalê me şehîd diketin jî lê rast e di aliyekî di xemgînî de hebû lê morala me ya sereke ji wî aliyê han de dihat. Ku hevalêk me şehîd diket bêguman me çeka wî li erdê nedihişt, me radihişt çeka wî me riya wî berdewam dikir. Yan jî hevalêkî me birîndar dibû hevala ti carî ew li pê xwe nedihiştin. Asta yan armanca me ya sereke ew bû ku em hevalê xwe xelas kin piştre em xwe xelas kin, em xwe ji çemberê derxin. Lê ya herî girîng di nava şer de ew ruhê hevaltiyê bû. Çiqasî zehmetî hebûn jî lê bêguman ew ruhê hevaltiyê her û her berdewam dikir jî. Piştre em bêjin tevlîbûna me ya nava perwerdeya komandos jî ku me sê meh û nîva jî li wê derê qedand yanî perwerdeyeke pir xweş bû. Tevî niha tişkê re qal bike geleke kesayet dibêjin komandos zehmet e, perwerdeya komandos zehmet e. Rast e di aliyekî zehmetbûna xwe heye lê zehmetbûna wê di ku derê de heye? Tenê destpêka wê ye ku jiyana xwe yê normal de tu ne sporê dike, tu kêm tev digere, tu hin hereket hene yan em bêjin di aliyê leyaqeta laş de hinkî lawazbûn cem te heye ji ber ku xemsariyeke di nava jiyana me ya normal de heye. Lê di nava. Em derbasî perwerdê bûn ya komandos. Di serî de me bal kişand ser sporê. Sporeke destpêkê de em bêjin hêdî hêdî piştre bû sporeke zehmet. Tevî zehmetbûna xwe jî lê me pê dernedixist ku em qasî sporê jî dikin. Ji ber ku sê meh û nîv ne dikarim bêjin sê meh û nîv li ser hev ku em perwerdeyê jî bibînin bêguman li cem me dibe tiştekî hêsan. Him di aliyê xwe yê îdeolojî de ku me du meha jî perwerde dîtin me sûdnî pirî mezin jî jê girtin. Him di aliyê xwe yê leşkerî de gelekî çek nîn ku di perwerdeyê me yê beriya wê de çi perwerdeya erkê be ya şervanê nû be ji xwe hin karanîna çeka wan me hinek kêm kiribûn. Him di nava wê perwerdeya komandos re pişt re hevala min şand em bêjin perwerdeya Soqasê li Akademiya Şehîd Qehreman. Li Akademiya Şehîd Qehreman jî demeke me perwerdeya Soqaşê Soqasê jî dît. Rast e her perwerdeyeke ku tu derbasî wê di serî de tê zehmetiya bikişîne lê paşê tu dibîne çiqasî guhertin bi te re çêbûye, çiqasî sûd li te hatiye. Ev yeka han belkî tu bi kesayeta xwe jî tu bi xwe tu pê hîs neke lê Dema tu ji perwerdeyê vedigere, di serî de malbata te, hevalê te, hevalên te yê di nava kar de, yanî ew ji ser guhertinê ku bi te re çêbûne tînin ser ziman. Dikarim bêjin di 2023 de ez tevlî nava refên YPG'ê bûm wekî daxwazekê ji hevala ku di ragihandina YPG'ê de cih xwe bigirim. Di vî aliyê han de jî ji xwe Em li gorî wê tevgeriyan li gorî karê ku ji me hat xwestin em tevgeriyan û em tevlî nava ragihandina YPG'ê bûn. Destpêkirin mîna em bêjin pêngava holê ku me cihê xwe tê de girtiya vê dawiya han pêngava ewlehiya domdar di nava pêngavê de bêguman geleke hevalê me yê ragihandinê tevlî bûn him geleke hêzê me yê leşkerî jî tevlî bûn bi heme Cûrê xwe, hêzên me yê komandos be, yên YATê be, yên HATê be, hêzên ewlekariya hundiriyên bin, yekîniyên parastina jin bin, YPJ, him hêzên me yê QSD'ê, YPG yanî geleke hevala cihê xwe di nav de girt, bêguman coş û moraleke pir bilind bû. Em jî wekî şervanên yan wekî ragihandinekê me cihê xwe di nava vê pêngavê de girt. Aliyê han de di her kêliyê jiyana şervana de tevî zehmetiyê xwe heye, xweşbûna xwe jî heye. Tevî Di kêliyê şer de yan di hemleya de di çalakiya de zehmetbûn heye lê li kêleka wê ya jê bilindtir xweşbûna wê ya jê xweştir ew ew ruhê hevaltiyê ku tê meşandin bi hev re yanî tu hevalê xwe li kêleka hev kar û xebatekê dikin şerekê dikin çalakiyekê pêk tînin xweşbûna we bi hev re Kêlînê ku hûn hev re derbas dikin ew xweşbûna wê ye, ew bîranînên ku bi we re çêdibin bêguman. Belê heval Kader te qala girîngiya perwerdeyê kir, her wiha tu wek şexs jî cûr be cûr perwerde dîtine. Tu wek kesayet an wek ciwanekî kurd guhertinên ku te di xwe de dane avakirin çi ne? Ji ber ku bi giştî jî em weke kurd û hemû ciwanên ku di vê demê de Pergala kapîtalîst heya astekî ji cewherê xwe yê esasî dûr xistiye. Tu wek kesayet di çi astê de tu vegeriya cewherê xwe ango cewherê xwe yê esasî te çawa nas kir û hewldanên te yê ji bo guhertinê çi ne? Belê ji xwe yanî perwerde guhertinê bêguman bi her kesî re çêdike. Perwerde tiştekî pir girîng e yanî çiqasî di jiyana xwe nava perwerda de derbas bike hîn kêmanî bêguman di kesayeta te de derbas dibe. Ji ber ku wekî te te anî ser ziman Ev pergala kapîtalîst geleke guhertin di nava exlaqê civakê de çêkiriye. Yanî desthilatdariya xwe li ser civakê ferz kiriye. Dihêle ku civak dûrî dûrî cewherê xwe yê esasî derkeve, dûrî civakbûna xwe ya xwezayî derkeve, dûrî dostanî û aştîxwazî û azadîxwaziya ku dixwazin dûrî dûrî wê keve. Dixwazin tenê lê dema ku derbasî perwerdeya dibe bêguman Di vê yeka han diguherîne, di kesayeta xwe vedigerîn cewherê wê yê sereke bi dersên ku tu distîne, waneyên ku tu distîne, bi fikirê ku tu digire, ji parêznameyên serokatî be, ji axaftinê bi hevalê te re be, ji fikirê ku hevalê te bi te re parve bike, ji komîsyonê ku were dersekê yan semînerekê bide te bi te re parve bike. Bêguman tu guhertina bi xwe re çê dike. Ez jî bi taybet li ser xwe hinkî bêjim yanî beriya derbasbûna min di nava perwerdeya de him me dîroka xwe nas nedikir, me çanda xwe nas nedikir, em dûrî çanda xwe ketibûn, em dûrî zimanê xwe ketibûn, em dûrî erf û adatê xwe diketibûn yanî dûrî nirxê civaka xwe ketibûn, dûrî dûrî xwezaya xwe bûn, em ne nava xwezaya xwe de bûn. Di vî alî de bêguman di nava perwerdeya de ev sûda han em digirin. Em li cewherê xwe vegeriyan, em li bingeha xwe vegeriyan. Di dawiyê de ez bang li her ciwanekî dikim, çi jin be çi mêr be, ez bang dikim ku her kes têkeve nava refên şoreşê de, di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de, şoreşa Kurdistanê de cihê xwe bigire. Her kes bi wî rihê han tev bigere ku êdî bes e ew jiyana em tê re derbas bûn, ew tarîtiya ku em tê re derbas bûn, ew tunekirin û êrîşên ku ser me dihatin me qebûl dikirin. Êdî bes e ji wê bêmafhiştina gelê Kurd. Gereke her Kurdek li xwe vegere, gereke her Kurdek wekî erkekî bingehîn li ser milê xwe bibîne ku ev bi xwe erkekê jî ku her kes tevlî nava refê şoreşê bibe, civaka xwe biparêze, çanda xwe biparêze. Ev destkefteyên bi ku bi xwîna şehîdan, bi hezarê şehîda ku me dayîn di vê riya han de gerek her kes xwedî lê derkeve û gerek her kes riya wan berdewam bike. Gelek spas dikim. Gelek spas ji bona we û ji bona heme guhdaran. Bele guhdarên me vî awayî em gihîştin dawiya xelekê xwe bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.